Em ê bêhtir li ser vê ferhenga ku ji aliyê Celal Emîn parêzer ve hatiye dirustkirin rawestin. Me mêvandariya wî bi xwe kiriye. Parêzer Celal Emîn ji Elmanya li gel me ye. Mamosta Celal ev dema te baş? Êvar baş, dema we baş, spas gerekî. Ser çavan. Eger tu hinekî bêhtir ji me re li ser ferhenga xwe biaxive, ev ferhenga he te li ser çi binemayên zanistî yên kurdî dirust kiriye, çi zaravên kurdî tê de hene? Dema we xweş û dema kesê temaşvan jî xweş be. Bi rastî ferheng ji sala not û sisiya de min dest bi komkirina peyvên yasayî dikir, taybetî bi zaravê behdînî bû, kurmancî bû. Lê belê ji ber ku em pêwîstiya gelek gotina dibû, min gelek jî gotinên soranî tevê kirê. Destpêkê bêhtir ferheng girîng bû ji kesê parêzer re û kesê wergêra re. Lê belê li Almanya rewş gelekî hatî guhertin ji ber ku kesên mafê penaberiyê standinê ya rûniştinê li Almanya rojane ji wan re name tên, ji wan re Faks tên bi zimanê yasayî yê Almanî ji ber ku têkiliya kesê li Almanya bi dewletê re rojane ye. Ji ber wê min dît ku ev ferheng pêwîstiya wê heye ji hemû kesê danîşvan di li Almanya. Ji ber wê min bi sê zimanî û gelek tiştên serbarî wê kirin yan jî min lê zêde kirin peyvên Almanî hebûn yan jî îdarenî Almanî hebûn li cem e tuneyî li Rojhilat. Ewane jî min tevê kiriye û min bi sê li gor sê elfabêta rêz kirin. Ji çepê dest pê dike Almanî, Kurdî, Erebî, ji nêvî Kurdî, Erebî, Almanî, ji rastê Erebî, Kurdî, Almanî. Belê. Baş e, jêderên te yên yên destveînana van gotinên Kurdî weko bibe ferheng, jêderên te çi bûn? Bi rastî destpêkê belkî jêderê ku herî girîng bû ferhenga mamosta Nûrî Talbanî bû, ew jî bi soranî bû. Lê belê gelek ferhengê kurdî hebûn wek ê Elî Sîdo Goranî, Mihemedê Cemîlê Seyda, Elhedî Elhemîdî ye. Bi hela bi nav helbestvanê kurd de wek mîna Melayê Cizîrî gotinekî wekî dadris û dad bi kar tanî. Yanî gotinê yasayî heyat wadad hebû û ji bilî wisa jî gelek rojname ê kevn ji riya teze hebûn, rojnama kurmancî ku li Fransayê derdiket. Wisa jî min ji ferhengên tirkî, ji ber tirkî jî daxim tirkî almanî, almanî almanî, erebî ferensî û wisa jî ji devê bapîram gelek gotin girtin. Wa kesê ku li herêmê va dora Helebê, Kobanê, Efrînê, Cizîrê. Dema ku pisporên Kurd ji her parçekî yan ji her deverekî Kurdistanî ferhengekî dirust dike, bêhtir eger em niha bêjin kesekî ji xelkê Hewlêrê yan jê Silêmaniyê yan jê devereke dî ferhengekî Kurdî çêke tu dibîne ku bêhtir zaravên xwe bi kar tîne. Aya te jî ev ev babeteha yanî zaravên bêhtir Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi kar aniye yan jê zimanê standarê Kurdî ye? Na, bi rastî zimanê standarê kurdî ji ber ku bi rastî ez bên bavê min jî ji bakur hatiye. Bêhtirî zaraweyê kurdî belkî hinekî hayê min jî soranî jî heye, zazakî ne tê de. Gelek zimanê standar min bi kar anî wek min ji te re got heya bi gotina min ji soranî bi kar anî. Herêma Efrînê, Kobanê, Cizîrê çi lehcê wa hebe min bi kar anî. Tiştek gelek baş e. Heta ku te ferhenga xwe bi dawî anî çiqas dem te re xwar? Bi rastî kurdî erebî gelekî dirêj kir ji not û sisiya di heya 2012 de lê a beşê almanî ji 2014 de heya niha çar sal berdewam kir û jimarê gotina li gor keda çar sala de ne pir e ji ber ku zimanê yasayî zimanekî ne fere ye yanî 2600 term in em karin bêjin yan jî biwêje ne. Binê ev pirsyar ji te kiriba ferhenga te çend çend gotina li xwe digire? Heya niha dora 2600, 2700 peyvin sê cara hatine dubarekirin. Yanî dora 7000 peyvin lê belê ne her tişt e. Ji ber ku min tiştin hene kurtî danî. Yanî em bêjin dadgeha kargêriyê, îcar dibê kargeha kargêriyê ya bala ya bilind. Vana her yek tê jimartin peyvek lê ê min min carekê danî ji bo dubare nebe. Yê lê belê ferhengê yasayî bi rengekî gelemperî ne fere ne. Yanî nagên 7000, 6000, 9000 gotin çi bi ferensî be, çi bi tirkî be, çi bi îngilîzî be. Gelek spas Parêzer Celal Emîn, gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.